Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Çim aş bu azade? Ha, Bawer. Xêratî Bawer. تنا بخير هاتي لي روج باش روج باش بله بله وانت افتشي وين دخوينن ها باور دبجه چیه تو دخونی کابش مموزینه وزين مموزین ای لی کارک مزنه ونجبوي وين هاتن دو سينماي نا من يمن براستي كاري من هبو كاريتا تشبو درساتا بو كاري من هبو باشا ياتا چماتنا هاتي از شاهدوی مه علی کاریا من دکیر حوالکی پر باشه براستی پر علی کاریا بود پر واش خوندنا بيبات تشكي نكر سر بعضات بمت تشتكي نكر باشا تو خاص خوان امدينها يعني اذكارم بيجي ما زعما نفرمو جمرا اذا جمرا بخينا بخينا تمام بلي تشتكي از بيجي هوجي تشيكن باش باشا روجدا باشا تشتكي او دبيجي امجي مو سابقا مو كويدك باشا افش بوي جل رازاندنيز بعد افش بو الاستقامة موزينية بلي اوكي كان دست بكن بلي آزاد تو ممي از ممن توجي زيني باشا اجزي زينب تمام فهمت او جي زينه بله مم كوري ميري ولات المغرب بو مم كوري ميري ولات المغرب بو بله زنجي خوشكا ميري بوتان بو باشا زنجي خوشكا ميري بوتان بو هر دوجي خاون دابون هر دوجي خاو دابون اري بله خاو دابون بله Geçen periyan taxte zini bir mala memi. Jiboku ev hevdu nas bikin. Ehun rakat ne başe, per başe. Nem şiar bu. Le dor axa neri. Zinci şiar bu, ulu dor axa neri. Her duji şaşpun. Le hevdu nerin. Memigot evçiye. Zinogot tuki. Tuki? Tulu odayımın çıdiki. Tu çıdiki? Tulu odayımın çıdiki? Memigot ev odayımın ne? Ev ne odayateye? Odayımın ne? Ne odayateye? Tu çıdiki? Zinegot ez çava hatım vra. Ez çava hatım vra. Memi uzine le hevdu nerin. Wan le doraxa neri. Wan famkir ku ev xewne. Memi got navê te çi ye? Navê te çi ye? Tu ji kî? Tu ji kî welatî? Zinê got navê min zîne. Ez xuşka mîrê botanım. Navê min zîne. Ez xuşka mîrê botanım. Memî got em gustula xwe biguherin. Baş e em gustîla xwe biguherin? Ji bo ku em zanibin bê bi rastî ji xewne an ne. Da em rastî zanibin ev xewne yan na. Gustulê xwe bu hevdî guherin. Xwe li ber hevdû dirêj kirin û li hevdû nêrîn û di xewe raçûn. Gava ku roja din memê şiyar bû dît ku zinê ne li cem wî ye. Lê belê li gustuka xwe nêrî kêfa wî hat. Fehm kir ku nexewne. Got ew nexewin bû. Vaye gustîla zinê. Ew nexewin bû? Ev gustîla zinê di destê min de ye?
Meme edi li welatê zineyê geriya heta ku çû botenê û ew peyda kir. باور تو جو گند هاتی Ez gundî me. تو چو درسی می و تو هاتی Erê. گند خوش بو Pir xweş bû. دنیا سار بو Erê dünya jî sar bû. Berf hebû. hûn dibînin niha jî em ê demeke din fêr bibin ew dema ku em jê re dibêjin çîrokiya dema niha yanî bûyerek di dema bihûrî de pêk hatiye demek fireh dewam kiriye an jî gelek caran dubare bûye em ji wê bûyerê re dibêjin çîrokiya dema niha bi zimanên Ewropî jê re dibêjin imparfait ya jî imperfect ya jî imperfectum mirov çawa bixwaze hin bûyerê mesela me got ez têm dema niha ez ê bêm fütür ya jî dema bê ez hatim dema bihûrî Bihûrî. gava ku mirov dema bihûrî bizane mirov di yekê lê zêde bike dibe çîrokiya dema niha yani dibe dema bihûrî a ku di demek dirêj de dewam dikir û an jî dubare dibû gelek caran dihat dubare Belê belê. mesela gava ku ez zarok bûm ez diçûm Mêrdînê yani ez gelek caran çûme Mêrdînê Belê. em nabêjin ez çûm Mêrdînê ji ber ku gava ku dema bihûrî be em bêjin ez çûm Mêrdînê em carekê tenê çûm Mêrdînê lê ez diçûm Mêrdînê belkî ez gelek caran diçûm Mêrdînê Aha. baş e Baş e. yan jî ew bûyer dewam dike di demeke dirêj de baş e Baş e. îja ka lêkera çûyînê bila azad ji me re di çîrokiya dema niha de ya jî imparfait imperfectum de ji me re bibêje bê çawa tê gotin Ez diçûm. bilê Tu diçûyî. Ew diçû. Em diçûn. Hûn diçûn. Ew diçûn. baş e dilêkirên bikaranîna wan a ji bo dema niha de em dibêjin mesela ji bo lêkerên gerguhêz em dibêjin ez dixwim tu dixwî ew dixwe Belê. ji bo dema bê em dibêjin ez ê bixwim tu ê bixwî ew ê bixwe ji bo dema bihûrî me got çi me got min xwar te xwar wî an jî wê xwar yani ev lêkerên gerguhêzin yani evet. tranzîtîfin duan de gruba cînavan ya duyem têpkaranî yani min te wî wê ji bo keçikûlawikan me we wan. wan Ee? lê di çîrokiya dema niha de em di yekê weke yên din lê zêde dikin mesela em dibêjin min xwar em di yekê lê zêde dikin min dixwar Xwar. yani demek dirêj de dewam kir xwarina min dixwar gava ku ew bûyerên din pêk hatin an jî gelek caran ew xwarin pêk hatiye mesela gava ku ez zarok bûm min hinar dixwarin min gelek caran xwariye ka azad ji me re lêkera xwarinê di çîrokiya dema niha de yani imparfait de imperfectum de ji me re bibêje Min dixwar. Te dixwar. Wî yan wê dixwar. Me dixwar. We dixwar. Wan dixwar. bawer Te dixwar, ew dixwar. Na, min dixwar, te dixwar. Wî, we
dixwar, wê. wê dixwar, me dixwar, we dixwar, wan dixwar. Belê. Erê. Lêkera vexwarinê tê bîrete. Erê, Ako me jê re digot to drink erê. yan jî boire. Heger ji ber ku bi veyê têk çêkirin Erê. yani lêkereke hevedoanî ye ne wek lêkerên din e ew. Me digot ez vedixwim di dikeve orta wê. Belê. Ez vedixwim. Lê me got di fiturê de yani di dema bê de bi tê de nayê bikaranîn. Belê. Ez ê vexwim. Erê, Di dema bihurî de çawa tê bikaranîn min vexwar. min vexwar. Erê. Te vexwar, wî an jî wê vexwar. Vexwar. û me vexwar, we vexwar, wan Wan vexwar. Di çîrokiya dema niha de çawa tê bikaranîn? Min Vedixwar, Belê, min vedixwar. te vedixwar, Te vedixwar, wî we. we vedixwar, an jî Yan wê. jî wê. wî an jî wê. Wê. Vedixwar. Yan jî wî vedixwar. Vedixwar, me vedixwar, we vedixwar, wan vedixwar. Ev lêkerên ku bi vî awayî ne yên hevedwanî ne. Hejmara wan ne gelek e. Erê, Bi veyê dest pê dikin, bi dayê dest pê dikin, bi rayê an jî rûyê dest pê dest pê dikin, dikin. bi hilê dest pê dikin. Hûn fam dikin? Belê. Ketişekinde ma te hemiyan got. Ez vedixwim. An jî vekirin. Vekirin ne wa? Ez vedikim. Erê, Ez hil dikim. derê, ez datînim. Ez datînim. Dersa Kurdî. Dersa Manê Kurdî hebûname ye. Mani me ye.